Agirê me jî pêxistiye. Belê bînerê ca dem baş. Ez bawer dikim bernameyek herî zehmet yek jî ev e. Em ana li pêşberî wan in. Her wekî hûn dibînin min ji baranê li Şemrixa Mêrdînê ye û agirê me jî di pêxistî ye. Niha mêvanekî min jî heye hema me germa germa. Ez ê mêvanê xwe dawetî ber agir bikim. Ka bê ew ê ji me re çi bibêje, ji ber ku ew ji vê dirêgê, ji Şemrix e û lêkolînî wî jî li ser cîhwarê wan ê dîrokî heye. Belê bînerên hêja wextê em zarok bû û wextê dawiya payîzê yan jî destpêka biharê wextê mij çêdibû me digot mij çêbû daweta gul û rêvî. Belê hûn dibînin mijekî çawa tîr li dora me çêbûye û em ji latê ve rapelikî em hatin jor heta me hatin jor mêvanê me agir geş kiribû jî. Niha îja em ê mêvanê xwe nas bike bira ew xwe me bide naskirin û her wiha Bi naskirina xwe re jî ka cihê em lê bi me bide ravekirin. Tu bi xêr hat. Sax be, spas dikim. Navê Destê destê te sax be berê her tiştî te berê ku em berin te agirê me pê xist. Îcarê ji kerema xwe re wa kurt xwe bi temaşevanê me bide naskirin û paşê jî em cîkî çawa ne em ê pirsa wê ji te bikin. Belê, navê min Xelîl, ez ji Şemrex im. Niha em li Kela Şemrexê nin. Kela Şemrex nêzî 5 kîlometre wan li Roavayê Şemrexê û ev kela em lê jî niha em li şikefta Sêstûnê nin. Ji bona çi jêr dibêjin Sêstûn ev şikefta ji ku çêkirine nava wê de sê heb stûn ava kirinin. Ji ber wî hawî Ji vê şikeftayê jî dibêjin şikefta sê stûn. Kela li ser vê latê hatiye avakirin were? Kela ser latê vê de jî di nêviyê latê de ye. Di nêviyê latê de ev şikeft ava kirinin. Ev şikeft ne mîna wek hawê mezelkî ya da deverek veşartiyê. Vêna wek hawê ji bo ku mirov li vê de jiyan bike hatiye avakirin. Çimkî deverê wê de taqê ku tê de nin û avakirina wê Hem ji bona beriyê wek vê xwariya rastbûniya wê bivînin û li vê di jiyana xwe berdewam bikin. Em ê gavek din ava şikeftê bigerin ka çawa yê hatî terişandin. Wekî din ji xwe min jî jî niha cihê dîrokî, dîroka vê kelê bi giştî dikane yanî ew dîroka wê xwe dispêre çi çax, wekî din çi hebû li vê derê ana em gavek din dakevin jêr em ê çi bibînin wa hinkî kurt qala wir jî bikin ji kerema xwe re. Belê, kela di donema Romaya de ava bûye, nêzîkî 2000, 2300 sal berê. Li pey Romayê kela vala nemaye. Yanî li pey wê em bêjin Bîzansî jî û Osmanlî jî gava hatinin li vê kela jiyan berdewam bûye. Çunkî li jor kela gava geh bûye li ber bîrê wê, bergê yapiyê wê mere zane kî ev vêna 2000 sal berê ava bûye. Îca ev kela Ji bona ge mesele ge wê çawa yê di ser rêya Mêrdînê û ser rêya em bêjin Şamê di herî noqtekek veşartî de yê. Ji xwe ez bawer dikim navê Şemrex jî ka li ser navê xwe ji wir disînor e. Ev wextê karwan ji Amedê diçû Şamê, Şam paytexta Sûrî, rexê Şamê yan jî ka Şamrê. Ez bawer dikim ev nava ji xwe ji wê derê digirin were. Navê Şemrex bi xwe zaten Şam û Rex. Yanî kêleka Şamê, rexê Şamê ji ber wî hewî. Em jî dibêjin Şemrex. Şemrex ka me jî bo mana wê nizanî û mala te va bi, bi vîya wê em hîn bûn. Ji bo nege li rexê Şamê, nege tê bêje bi girêdayî Şamê bûye ya da em bêjin wek hawê bajarkî navçeyek Şamê ye diye nayê behskirin. Yanî dema ke berî mazî da navê wê lê bikin jêr digotin Şemrex. Îca di dîrokê de tavî navê Şemrex wekî din jî derbas dibe. Yanî li. Em ê qala li dema pêş de em ê car caran wextê peyv hat ser wê em ê qal bikin. Berê bînerên hêja hûn kî dibînin ev şikefta hanê ya bi navê Sê Stûn di nîvê latê yî. Îca hûn meraq dikin were de ka îca em nava şikefta xwe jî bigerin kerem bikin. Belê bînerê nêja ez û kekê Xelîl em wa bi hev re memoste Xelîl memostê bi rastî jî memosteyî. Te dî em hema her kesî divê memoste lê ew bi rastî memosteyî. Em nava şikefta xwe ya sêstûn digere. Memoste Xelîl ka bira em ê wa him bigerin û him bira bîner jî ka derûdorê bibîne. Em nîşa dibînin diyar e ku wekî taq tê divekirinin. Dîsa wekî cihê razanê yê. Û berê şikeftê bi kîjan alî ji kerema xwe re îcarê tu tu şikeftê bi bînerên me bide tarîf kirin. Berê berê şikeftê li aliyê qublet dikeve yanî li aliyê başûr dikeve ji bona ku wê dê xuyanî bibe. Ev li aliyê wê bakur hatî girtin yanî girtî. Sê heb jî stûn lê ava bûnin. Mûlo derbas bin. Ha vê dirêjika bin em dibînin em dibînin vê dirêjika wek bi dest çêbûyî kolayî. Wilo dest pê kirinin tabî hinkî em bêjin ji bona ku wê xerakin bendî ketinin vê de edem kirinin. Ha ev defîneger in mişkê defîne mişkê tu ji erê jî nabîn nar biborîne. Falan kanî li pey wê li tişna geriyanin. Stûna duda vênayê evan her du stûn li hevdu dinêrin û vê de weka wê dibi du perça. Yanî vê de weka wê em bêjin odekê, vê hêla jî odekek diyê. Ji du beşa pêk tê. Ka îja em derkevin de vê şikefta xwe ka bê hela bê ev mija tîrahanê nahêle em tişkî jî bibîne lê tê hinekî bi me bide tarîfkirin. Ew madenê Şemrix bi salan e ev çi çend sal e 30 40 sal e derdixi. Nore berê dibirin heta Îskenderûn û nizanim çi falan xelkê herêmê tu zêde sûd jê wernedigirт. Paşê xelkê digot ji derve de karkera tînin nizanim çi tişt miştê wanî hebû. Ev pêşiya me bînerên hêja deşteke were yê bê ser û ber. Berê şikefta me li başûr dinere û ew madenê Şemrixê ê bi nav û deng jî ka li pêşiya me ev gola mijê niha hûn dibîne lê ku ne ji mijê ba weye ew qada ku maden jê derdiket weyê bidîta. Îja ka kerem bike tu ji me re qala hinkî him der û dorê bike cihê dîrokî û hem jî ka ew. Dîrokî bi rastî li vê de mesela dema Roma du heb mezel ava kirinin. Yanî nuha em çawa mezelê xwe ji dervî bajara li dihêlin, wan jî mezelkî xwe li aliyê roava û mezelkî xwe jî li aliyê rohilatê kelê ava kirine. Li vê dê li ser girikî mezelê wan li wê dê ne. Ji deşgewrê em jêr dibêjin fosfat madena fosfatê ji li vê dê derdikeve. Di nava Tirkî de em bêjin çiqas fosfat hebe 86%ê wê li Şemrex derdikeve. Sala 1978 a destpêka fabrîqeyê kirinin û 84 a wan de fabrîqa. Ego serî çixwas dîsa dixwazim tu dubare bikî. Û 86 fosfat madena wê li Şemrexê. Dibe çi ew fosfat? Yanî ew fosfata nuha berê ew dikirin bi madentî difirotin. Dibirin Îskenderûn, dibirin bajarê dî wan dikir gubre lê nuha fabrîqa ava bûye di 2012 de. Fabrîqe xistinin rê. Ew gubrê ê sunî yê ku dide çandiniyê no re ceh û genim û falan ew ew gubrê yî. Ji bona ku bavê nav erda fosfat zaten hem mada wê alavê dî em bêjin wek hawê madenê din tevlî dikin û li vê dê ew fabrîqe aneka gubrê bi xwe derdixê. Tabî ne hew gubre wekî din fabrîqe mezin bûyê. Wextê ku ew cihê madenê dikolê tu qet jêr bû şahid cihê wanî dîrokî Hat tehrîbkirin û ji holê hat rakirin falan tişkî wanî tu qet lê jê bûşe. Wan wan sehê madenê cê dîrokî pir tune nin. Û cêk em bêjin wek hewê kelê gil ser rêya ya daxanê li ser rêya bûn wana ne di maden sehasî de nin. Yanî wana pir em lê rast nehatinin me nedîtinin. Belê bînerên hêja niha me şikefta xwe jî raberî we kir wekî dî şikeft henin dîsa tirbên bîrdariyê henin ji ber ku xebateke arkeolojîk bi zanistî lê çênebûyê Niha em tenê tiştê ku çavê me dibîne û tiştê ku di ser re ser re careke da lêkolîner hatinin hin malûmat hatî danin. Loma jî belê di di agahiyên di derheqa Kela Şemrixê de hew qas ji xwe KK Xelîl Mamoste Xelîl qal kir di dema Bîzansiya de hatiye avakirin. Niha ev xeta hanê ji Kela Zêrzewanê bigire heta Dareyê û me berê jî ka ew Dêra Metîna û wekî din gelek cihê wekî din ew perestegeha ya Kevirşînê û her wiha rebet û wesaîre gelek avahiyên wan ê dîrokê heye. Bînerên hêja niha me got şikefta me kî dikane bibêje gelo 10 11 hezar sal berê jî ka vê derê ne cihê jîngehê bû. Ji ber ku li gelek cihê wanî me şopên benî ademiyan dîtiye ku dîroka wê xwe dispêre 10 12 hezar sal beriya niha û em li kevana zêrîn in, em li Mezopotamya jorîn in, em li welatê bi xêr û bêr in. Niha ana Kek Xelîl jî qal kir, ew gubreyê ku ji Tirkî 80% yê ku pêdiviyê Tirkî temamî pêşwazî dike ji vê navçeya me ya şîrîn û delal derdikeve. Îca tu kane derûdorê ji ka tarîf bike? Şemrex bi rastî berî ku Roma jî li vê dê bê Şemrex hebûyê. Yanî donema em bêjin weka wê Asûriya li xwarê bûn li gava li başûr bûn ya da Urartuya li devera Vanê bûn. Vê Urartu heta vê dirê ji xwe hatî ji xwe vê dirê hukm vê dirê jî kiriye. Navber em jêr dibêjin lêv gava digihê beriyê berî bigihê beriyê çiyayê bilind henin. Ji wê dihingî bilind in. Navê vî çiyayî çi giştî? Çayê mazî. Ha belê çayê mazî. Rastî mesela dibêjin dêrika çayê mazî. Ev jî gotineke qeybînerine ye çayê mazî îma. Çayê mazî bi eslê xwe ya Şemrexê. Çunkî destpêka wê ji lêv di dest pê dike û berjor diçe. Hem çayê mazî ji vê derê dibêjin û dêrika çayê mazî jî heyî du heb navçe li kêleka hev ji xwe derhev dike. Çayê mazî û navîna me 25 kîlometre ye. Dêrik li beriyê dikeve, li rastê dikeve. Ya me çiyayê. Şemrex di ku de dimîne? Di navbera Urartuya û Asûriya de dimîne. Asûrî li xwarê, li aliyê em bêjin başûr li Nînova gava ku berî Îsa bi 700 sal, 800 sal hebû du heta destpêka wan yanî Asûriya yekemîn dest pê dikir nêzîkî 2000 sal berî berî Hezretî Îsa dest pê dike. Li wê dê em bêjin Asûrî henin li aliyê Serhedê jî li derdora Wanê û Tûşbayê jî Urartûnê henin. Ya ev her du împaratorlûg, ev her du. Dihatin li vê derê dekê xwe li hev dixistin û li vê derê li hev xwe li hev diceribandin. Dixwestin bigên hevdu. Ji bona ku şer bikin, ê aliyê Asûriya dixwestin kereste, dixwestin dara, dixwestin madenê bistînin, ê dî jî dixwestin ji xwe re bigihên deştê fire û weka wê ku ji hevdu jî esîra bigirin. Ya ev navîna di Şemrex dimînê. Ji bona ku Şemrex divînê di vê çiyayê de daîma herb hebûye, daîma şer hebûye. Ji ber wî hawî ancax yapiyê çawa ê weka wê kela Mazîdax, weka wê kela Şemrex û Sêstûng yapiyê saxlem. Wana ancax ser niga manê. Wekî din jî devernê em bêjin weka wê donema Roma di Zerzewan û xaniyê ser niga pir nemanin. Ê dîrokî manin û vê dê em bêjin ê Asûriya gava hindik ji wan direviyan. Ya da em bêjin ji wê dira qaçax diman dihatin vî bajara, bajarê bilind. Yanî di vê dê em bêjin qiralê vir wê gava wan dispart xwe wan qebûl dikir. Belê bînerên hêja em me xwe ji bi zehmetî bijî me xwe ji latê berda jêr. Bi rastî jî hinkî risk bû ez wer bêjim ji ber ku baran jî bariya û şil bû. De îcarê ez tena xwe bû de îcar hesab bike hevalê me yê kameraman bi çi zehmetiya çû hilkişiya jor û bi çi awayî daketiye xwe xwezî me kamera ka bû êdî me ew kişandibûya. Ew qas zehmet bû. Lê gera me berdewam dike û cihê dîrokî jî ka henin gelek cihê dîrokî wekî dijî heye. Em hinekî wa hema em ji wê latê em dûr ketin di esasê xwe de di rastiya xwe de ew der Ew şikefta Sêstûnê li ser wê qela li wê derê bû. Yan jî em bêjin bajar li wê derê hatibû avakirin. Ji ber ku wê derê ana hîn jî havînî ew lampên Amedê tê xuyakirin der û dorê Dêrik û falan yanê çar hawîr dor xwe baş tê xuyakirin. Lê malûm ji ber ku mij e em ji wê derê daketin me darê em hatin cîkî dinê. Vê derê ku yê vê derê jî him goristana bajar bajêr bûyî a em kan dibêjin bajarê antîk wanî pênase bikin. Her wiha şikeftê wekî dijî yê dîrokî henin. Dîsa kaniya dîrokî heye. Dekayê jarê hûn bididû me em hinekî dijî ka li nav cih û warên dîrokî yê Şemrxa rengîn bigere bê ka wekî din em ê çi raberî we bikin. Belê niha ev kaniya hûn dibînin ev kaniya Şêrînok ji terka tahtê dizê û diherike. Yeka heman ji vê kaniyê li pişt min jî heyî du heb kanî ne vana ji vê tahta hanê tê dizê û diherike. Wextê baran zêde şilayî hebe ev tim diherike lê wextê tabî sal hişkayî derbas bibe û wekî îsal baran hindik bibare havîna dimicixe. Wer dibêjin. Hêvîdar im tim û tim ev kaniyê hanê biherike û ta ku da ku teyr û tilûr û rêwî û em bêjin seyranger û falan û bêvan bê jê sûdê werbigirin. Bînerê hêja ji me wê de goristan hebû lê bi rastî jî ka ne pêkan bû em xwe bigihînin wê derê. Wa goristana ê kevn in tê texmînkirin dîroka wê xwe dipêre derdora 2000 û tiştek sal berê yani ew ew şerê di navbera Xaldî Urartî û Asûran de yan jî ka Sasanî û Bîzansiyan de ewana ê wê çaxên in yani dîroka wê xwe dispêre 2000 sal û jê û ber bi jor ve diçe. Belê bînerên hêja ev cîhana em lê di heman demê de wekî hikûmdariyeke serbixwe bûyî di navbera Asûra û Xaltiyan de. Heta tê gotin ew qiralê wan gotiyê Xwedayê we, Yezdanên we ji me re xezebê tîne, loma jî hinekî mimkun bi dûrî me bisekine û bi vî awayî jî ka serxwebûna xwe îlan kirinî û wekî serbixwe di vê navberê de jiyane. Sînorê vê hikûmdariyê heta Xarpêtê çûyê. Belê gava mirov dibêje Qiralê wê gotiyê Yezdanê we ji me re xezebê tîne, rahêl Yezdanê xwe biçe helbestan nemir Arjen Harî Ya Efendîno tê bîra mirov bi bîra mirov dixe, ji ber ku ew jî ka divê Efendîno rehê hema her tiştê xwe û biteqize biçe. Diyar e ku wî qiralê ê vê derê ku vê çaxê jê re digot Îshalî yanî ew navê wê hikûmdariya derdora Şemrix ji navê wê yê kemtirîn jî ka Îshalî bûye. Belê niha em ê ji vê derê bidin rê îja biçin şikeftek me ya dijî heyî kala bê em ê îja li wê şikefta Dinê em ê çi raberî we bikin? Kerem bikin. Niha em hatin jarê va ciwananê delal ê Şemrixê me dîtin. Çawa em dîtin tiştê li ba wan hebû îkram kirin. Paşê jî got em ê herin spas dikim. Paşê got em ê herin ji we re xwarinê bînin û îlim dibê em xwarinekê bidin we. Ev ji esaleta ev ji esaleta Kurda tê bînerên hêja. Niha em wextê em qala dîroka Kurda dikin, em qala dîroka 6-7 hezar sal berê dikin. Ev milet li ser axa xwe bûyî, li ser erda xwe bûyî û îlim kesê ji derve de hatiyê ew mêvanperweriya xwe raberî her kesî kiriyê. Ev yeka hanê ji Yani serweteke bi serê xwe. Niha bînerê jî em şikeftekê din yani şikefta hûn dibînin diyar e ku bi dest jî hatî çêkirin. Û ev pêş li pêşiya wê jî ka wekî deştekê li vê derê maden jî derdikeve bînerê hêja. Ew madenê ku derdikeve di nava wan de balkêş e diranê masiya, beq falan derdikeve. Diyar e ku vê derê milyon milyon sal berê derya bûyî di bin ava deryayê de bûye. Loma jî Hema li pêşberî me ew endezyarê ê jeolojiyê ew dibêjin em diranê masiyê behrê û ajalên hestiyên ajalê behrê dibînin. Ew jî ka berfirehiyeke balkêş bû min xwest ez we re parve bikim. Ji xwe madenekî dêwesa ji herêma Şemrixê derdikeve. Bînerên hêja em hatin dawiya bernama xwe. Hefta pêşiya me em ê li ku bi Xwedê zane. Heta hefta pêşiya me bimînin nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.